پشتی دەرباسبوونا چەکدارên دەستەیە تەحریر شام بۆ ناو باژارێ عەفرینێ و دەستدانینا سەر باژارۆکێ قەتمێ و گوندێکە فەرجەنێ و ڕێیا ئەعزاز و عەفرین و دەرباسبوونا هێزên ترکیە بۆ وێ ناوچەیە شەڕ و پەفچوون ڕاوەستیان دە هەمان دەمێ دەژی بەشێک ji çekdarên دەستەیە تەحریر شام بەر bi ئیدلیبێ ve vegeriyan lê her bi kirdarî ew navçeyên Efrînê di destên wê deman û li gorî çavdêran çavê wê li wê yekê ye ku ber bi azaz û elbav ve jî here. Serkirdeyê partiyekê ji nav rêveberiya Xweser dibîne ku derbasbûna desteya Tehrîr Şam bo nav Efrînê birêya Tirkiye ye û yek ji armancê wê rûbirûbûna Hesedê ye. xuyakirin got destê mîta Tirka divê meselê de xurt heye destê wê nakî xurtayî divê meselê de heye ji ber çi em vê dibêjin ji ber got heta weke vê gavê ti alîkariya wa çeteyên xwe nekir û emir dawa got xwe vekişîn ji herêma Efrînê ji bajarê Efrînê û rê bidin Cebheta Nesra bi rastî ê min diraya min de ez dibînim got ew kiryarên got dibûn berî niha ji aliyên Cêşil Hur ve bi kuştinê û talanbûnê û guhertina dîmografî belkî Tirkî ji wê meselê negelekî bilo razî bû dixwaze ji halo berfirehtir bike mestir bike û dixwazin bêhtir got karibin Cebheta Nesra tên ser sînorên Qesedê got ji bo bêhtir heke Cêşil Hur nikarîbû bike wek me gotî karibê tiştê got nikarîbû bike karibî Cebheta Nesra karibî vê meselê de bike. Serkirdeyekî Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê Enekesê dibîne ku rewşa dawî ya Efrînê ji encama lihevkirinên navbera Tirkiye, Sûriye û Rûsyayê. Ji encamê lihevkirina Rûsa û Tirkayê, ji encamê lihevkirina Tirka û rejêmê yê baweriya min de bêtir jî wextê Cebheta Nesra hatê naskirin gir ser dîstatorê yê dibêjim û derbasbûna wê Efrînê bi alîkariya du hêzê din dibêjim me tirsiyê gotin ji navê li ser herêmê çê dike me tirsiyê li ser milet çê dike. Allahu Ekber! Roja sêzdeyê vê meha cotmehê çekdarên desteya Tehrîr Şam bi alîkariya her du grûpên Hemzat û Emşat derbasî nav bajarê Efrînê bûn û li beramber wan jî çekdarên Feyleqa Sêyem derketin navçeya Azazê. Xalid Cemîl Mihemed, Rûdaw.